herêma Irkutskê ya li Sîbîryayê ragihand ku li herêmê êrîşa bi balefirên bêmirov ên Ukraynayê li dijî yekîneyeke leşkerî hatiye kirin. Di heman demê de karbidestekî Ukraynayê ragihand ku vî welatî bi firokeyên bêfirokevan êrîşek li ser cihekê ku 41 firokeyên Rûsî yên dûravêj lê hebûn, pêk anîn. Baregeha leşkerî ya Rûsyayê ya li Sîbîryayê ku Ukraynayê bi dronê ve 4300 kîlometre dûrî eniya şer e û cihê bombebaranên dûravêj ên Rûsyayê ye ku dikarin serîkên nukleerî hilgirin. Servîsa Ewlekarî ya Ukraynayê ragihand ku çend balafirên şerên stratejî yên vî welatî di êrîşekê bêfirokevan de li ser çar bingehên asmanî li kûrahiya axa Rûsyayê hatin jinavbirin. Di şerê sê salan de li Ukraynayê ev êrîş wekî yek ji girantirîn tê binavkirin. Vîdeoyek ku li ser Reutersê hatî weşandin, dema ku firokeyên Rûsî di êrîşek drone ya Ukraynayê de hatine şewitandin nîşan dide. Reuters ragihand ku vîdeo û raporta êrîşê ji aliyê karbidestekî ewlekarî yê Ukraynayê ve hatiye şandin. Li gorî vê raporê, Ukraynayê roja Yekşemî yekê Hezîranê êrîşeke mezin a firokeyên bêfirokevan li ser firokeyên leşkerî yên Rûsiyê pêk aniye û vî berpirsî ji Reutersê re gotiye, Çar baregehên esmanî yên leşkerî yên Rûsî bi awayekî hevdem bûne armanc û 40 firokeyên şerên Rûsî ku ji van firokeyên stratejî yên Tu 95 û Tu 22 jî hebûn, hatine êrîşkirin.